Tiştî nebe. Kêm zanim ne wekî wê derê. Başkanlar Rêber pîroz be. Em ê bigihîjin azadiya Rêbertiya xwe, azadiya welatê xwe. Amin inşallah. De baş e. Gelek sağ ol usta. Azadî. Em ser navê Meclisa Îştar em cejnê tevahê jinên cîhanê em pîroz dikin. Em hevalên Meclisa Gerba jî em hem spas dikin hem jî em cejna wan jî dubare dubare pîroz dikin. Em rêbertiyeke azad, welateke azad em hev re înşallah pîroz dikin. Gelek gelek spas. Çawa hesê û dorê serokotê ma jinên cîhanê li hewa hemû pîrozî bimbarîkî be. Xuda Teala cejnê diya xweşê di meha salîne. Me kartê jî têvalî dabû. Hevalên jinê? Ser navê Meclisa Îştar 8 Adarê li Rêber Apo li hemû jinên cîhanê bi taybet li malbatên şehîdan, dayikên şehîdan pîroz dikin. Em di wê hêviyê de ne ku ev roj bibe wesîleya azadiya Rêber Apo. Hediye Rêber Apo tevayê dayikên şehîdan taybetî ji dayika Rêzan herê dawî dayika şehîdan me lehengekî xwe da. Dîsa jî em diyarî dayikê şehîda dikî înşallah bibe wesîleya azadiya Rêberê me û gelê me bi azadiya êdî dilêşiya dayikên şehîda çênebe bibe keyfxweşiya azadiya ewladên wan keda şehîdan. Diyarê wan dikin înşallah. Wekî ku tê zanîn îro ji xwe 8 Adarê ye. Me ji weke Meclisa Îştar îro gul û qard belav kirin li malbatên em bêjin wargehê, li dayikên wargehê. Bi vê boneyê em carek din 8 Adarê li tevayê jinên cîhanê pîroz dikin. Tevayê jinên ku dilê wan ji bo azadiyê lê dide em li wana pîroz dikin. Li mîmarê mirovahiyê li Rêber Apo pîroz dikin. Em di wê hêviyê de ne ku 8 Adarê bibe wesîleya Rêber Apo ku azad bibe. Em bêjin jiyanekî xweş li rexmê ku em bêjin li wargehê hewayekî em bêjin psikolojîk yê nexweşiyê jî heye lê bi vê rexmê jî em weke Meclisa Îştar em îro li wargehê 8 Adarê pîroz dikin.